Gencên devera Amêdiyê berdewam hewl didin delîvên karî bi dest xwe ve bînin. Ji ber hindê du gencên gundê Guherzê li qeza Amêdiyê ji bo hindê bibin xwedankar rabûne bi karê berhemînana kivarkan ku niha cihekê taybet bi xwe dirust kiriye ji bo berhemînana kivarkan. Destpêkê wek fikire me hez ser hindê heba em kivarka biçîn bes me nezanî dê bi çi rêk çînî. Piştîngî me ageh jî hebû ku dewrekî hatiye vekirin rêkxirawekî ve me pişikdarî tu wê dewrê de kir. Min û hevalê xwe bi xwe yanî ku rêka çandina wê ka dê çawa wê te çandin û dê çawa wê te sexbîrkirin û ev hemî me ji dewrê wergirtîn. Piştî me pêzanîn jê wergirtîn palpiştiya wê me hate kirin ji layê rêkxirawê ve û me dest bi vî karî kir. Ev gence rojane bi vî karî ve dimijîlin û berdewam sexbêriyê lê dikin da ku berhemekê baş jê berhem bihêt. Eger piştevaniya me bê de kirin, înşallah me li bere projê xwe gelek berfirehkein, firikeyne ji derveyî mentaqa xwe jî wekî Duhokê û Şêladizê û Amêdiyê û hemî erdî dî yanî ku ne bes ev e teqrîben ev e têra gundiyên me heye û gundê cîran hema hind înşallah me li bere berfirehtir lê kê nekir deam hebî. Ev gence diyar dikin, eger piştevanî lê bihête kirin ew dê projê xwe berfirehtir lê kin da ku bişên berhemê xwe bo çend deverên dijî bhinêrin. Dildar Arif Kurdsat News, Devera Amêdiyê.